Kurdistan dayika me ye. Bê welat im, wek dewrêşê bê mal im. Aqil sewda nema, hêsîrekî bê hal im. Ax şewitî, gel bû sexîr dero ber. Hekîmê Loqman kes lê nebû çareser. Dem payîz e. Payîza dereng weşiyane pêlên darên reng bi reng. Çilmisîne gul li gulistana rengîn. Stêrk şemal nadin li erşê ezmîn. Hêsrên bûkanî çemê biharê bi kul û keder im boyneta yarê. Ez heyran, ber çavê min here were, dilê melûl ber huba te tengezer e. Vî dilî ne hekîm in ne jî loqman. Evîndar ji hev têr bûn ez û tu man. De were ramûsanekê bide min ji gerdena zer. Hemêz bikim bejna zirav eniya gever. Lêv şekira dêmê bi xal rûmircanê. Çavên belek lêv didin wek behra Wanê. Dêm esmerê gazî min bike ez ê werêm. Sorgula min birî qeytanê tacê serêm. Qumistana germ rêwiyê te me kanya min e sar. Awekê bide min ji av kewserê gula nar. Werê rêca jiyanê tev derbas kin her demê. Dilê xemgîn pir westiyaye da ku dayne qelemê. Evîna min, evîna min hogira min e pir hêja. Melhema dilê şaîr û hozan û dengbêja. Ser huba te helbestvan nexweşekî bêhal e. Birîndar e hero her gav dinale. Ka werê birîna wî melhem bike bi lêvê sor. Evê dunê em mêvan in, tên û diçin dor bi dor. Ev helbesta min nivîsî bi zelûlî bi xûna sor. Hêvîdar im bawer bike agadar e Rebê jor. Dem baş, ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî de be gelî temaşevanên min hêja. Ez Kinyazê Mecîd pêşkêşvanê bernama Dîwana Helbestan îro roja duşemê ye dîsa hember we me. Gelî temaşevanê min hêja wek her car ez dîsa hêvîdar im Bernama me par vekin, bibin aboneyê bernameyê, werisa jî bibin alîkarê me. Isa jî ez hêvîdar im çi daxwastinê we hene peyamê xwe de ji me re binivîsin, wek zanabûna xwe em ê bibin alîkarê we, xwastekê we em ê biqetînin. A niha jî gelî temaşevanê min hêja, du mêvanê min e giranbiha amade ne. Kekê me yî Xaçoyê Qero Helbestvan û lêkolînerê me isa jî Masûd Şemoyî. Hevalê rêjî ez hêvîdar im her di mêvanê me dexine ser ekranê. Hûn bi xêr hatin gelê rêzdara Kekê min ê Xaçoyê Qero isa jî Masûd Şemoyî hûn ser çava hatine bernameyê. Zav razî ne, zav razî ne, hûn jî ser çava hatine. Çavê te ser gulan zav razî me. Spasdarê we me. Kerema xwe kekê Xaço xwe bidin naskirinê Hûn xelkê kê derê ne, vê demê ku dimînin, bi temaşevanê me xwe bine naskirinê. Ji kîjan bajarî hûn beşdarî bernama me dibin? Ez ji bajarê Nîjnî Novgorodê Rûsyayê beşdarî programa we dibim. Ez herdem programa we dinihêrim û programeke gele barkêş e. Tiştekî gelekî mezin û pêşdaçûyî hûn dikin. Çimkî gelek helbestvanê me, nivîskarê me evê dema dirêj da paşê hilweşa Sovetê nav û dengê wan hatiye birînê. Şêrê wan nayêne xwendinê. Ça dibêje gişk çûye ber bi tariyê. Lê îro pê vê programa we dîwana helbesta hema navê wê re em fehm dikin wekî ew helbest, ew helbestvanê me dîsa em wana bîr tînin. Kîjan ku çûye bira rema Xwedê lê be, kîjan jî hene em wan re sihet qeweta baş dixwazin. Spasdarê te ne keko. Kekê me yê Masûd hûn ji xwe bine naskirinê bi temaşevanê me hûn xelqê ku ne wê demê ku jiyan dikin ji ku beşdarî bernama me dibin. Bele. Zev razî me ku we ew derfet da min de ez beşdarî vê bernama we ye pîroz bibim. Navê min Masûd in û paşnavê min Şemoyî. Ez kurdê Rewanê me. Niha li welatê Swêdê dimînim. Bi rastî ji min re jî derfeteke baş bû ku ez beşdarî vê bernama we ye pîroz bibim. Û her wisa silav û hurmetê min rêveberê vê kanala Berbang TV û hemû karmendê wî silav û hurmetê min ji wan re. Ez bawer im wextekî kin de ev ê kanala Berbang TV deng û rengê miletê me kurdê me Sowêta berê bigihîne hemû parê welatê me de. Çawa Radyoya Êrêvanê dengê kurdê Sowêtê digihande hemû parê welatê me, niha jî Berbang TV Ez bawer im wê deng û rengê miletê me bigihîne hemû parê welatê me. Ez careke din spasiya we dikim ku we ew derfet da min de ez beşdarî wê bernama we ye pîroz bibim. Em spasdar in ku îro hûn mêvanê me ne û mêvandariya me qebûl kir hûn ser çavê me hatine. Em dest pê bikin ji kekê me yê Xaço kerema xwe nekî hûrgilî dereqa rewşa xwe ber hûn çi ber çi hûn Hatin derketina Rûsyayê tên berê ku diman hinekî ji malbatê rewşa gelê me Rûsyayê Ermenistanê Ça dibêjin yaziya me jî weke yaziya her yekî çi em ji cihê Erênek pirsgirêkê înternetê Rûsyayê çêdibin. Tişt nabe, xem nake. Kekê me yî Masûd Kerem ke hûn nekî hûrgilî ji dereqa xwe, ji rewşa xwe, jiyan ça bardewam e li Ewropayê. Belê. Çi karê dikin, çawa ne jiyan? Belê. Li vî welatê Ewropayê bi taybet Skandînavyê gelek îmkaniyet ji bo me Kurda heye ji aliyê xwendinê de, aliyê civakê de dewlet gelek îmkana dide. Ne tenê bo me Kurda hemû netewên ku li vî welatî dijîn. Û kar jî berê min karê hikûmetê de dikir. Niha rastî karê dewletê zêde ez ew nakim lê zêdetir karê xwendin û nivîsandinê helbesta re girêdayî me. Serkeftin ji we re, serkeftin ji we re. Rast dikim. Kekê Xaço nekî pirsgirêkê înterneta we qeybê çêbû lema me pirs da birayê me hêja Masûd. Erê erê tişt nake erê destê me çare tune. Înternet ne destê me. Tê qutkirinê bira temaşewan jî bibaxşînin sajûn bibaxşînin. Kerem. Ez Ermenistanê ji diya xwe bûme sala 1950 Em ji gundê Gelto ser nehiya Talînê bûne. Belê. Gunda mezin bûne, me xange gele derecê başqa başqa da xebitîne ew tişta çiye îdem pey pê nekevin û te we got wekî ber çi hûn aha muhacirî dewleta Rûsyayê bûne Her car jî yaziya miletê me mîna hev bûye. Em ji Tirkiyeyê muhacir bûn. Lê vê carê ça dibêje cerde û tune bû em bi rezediliya xwe li ber halê aborî ça xevat, derece, gij tune bû. Issa jî gele şer û dawê mezin Ermenistanê de pêş dihat. Cimat hat wekî zarê wan xilas bin ji wê qeziyayê, wê xûnê. Wisa jî em jî weke gişka em hatin hêwirîn dewleta Rûsyayê de bajarê Nîjnî Novgorod de. Ber şerê yanî Azerî Ermeniya rastî gelê ber şerê wan a. Belê belê çav giş perîşan bûn penaber bûn dero berî bûn ji Ermenistanê derketin me hemû ew zulma dîtiye. Erê wele. Ez çend peyama bixwînim temaşa me Mehmet Çakmak Issa ji Meyana Hesen Mihemed Yunus silav û rêzê wan ji we re hene. Issa jî silavê me wan re hene. Kekê me Xaço ev çend sal hûn helbesta dinivîsin û helbesta hûn baba çi rê çêbû? Min dixwast seba wê yekê bigota. Wekî ez bêjim ez helbestvan im na. Lê min zaf cihaltiya xwe da poeziya hez kiriye. Û nivîsara min çan ez car cara xwe re wedê dilê min de tiştek disêwire ez xwe re hev tînim dinivîsim weke qewata xwe weke zanebûna xwe. Lê wekî ez bêjim ez helbestvanekî eyan im na ez qedrê helbestvana zaf digirim. Ez ji helbestvana hez dikim, ez poêta hez dikim, ez ji şaîra hez dikim û ez ê jî car cara xwe re bîranîna dinivîsim, serhatiya dinivîsim. Avî cureyî. Belê. Xuda ez ka hûn îro nivîsarek ji me re bixwînin. Dema kerem bixwînin. Tişnak. Û heçema helbesteke xwe me pêşkêşî me û temaşevana bikin. Bernama me çi ser helbestan em îro xeberdanê xwe jî bikin em ê helbestê xwe jî bêjin. Erê. Kerem kin. Helbesteke min lapê hezkirî heye. Ya ku min sala 1977 nivîsiye, Facebookê de jî weşandiye, dibe we xandibe. Eva eva bona wan şehîdê ji gundê me şerê hemdinyayê duda wextê çûne şêr bi efatî şehîd ketine û paş de nehatine. Ew gundê me yî biçûkî weke 20 30 malî 25 mala ji wira 28 merî çûne deşta şêr. Ji wana 14 merî serê xwe danîne ax û berê sar û nezbirîn ku heta roja îro jî aha heta roja xilaziya rojê lape kutasiyê çavê dê û bavê wan a riya wan bûn lê heyf ew mizgînî nekete guhê wan bira rame wan be jî îsa jî wan şehîdê me be. Û min seba bîranîna wan ev şêra hanê nivîsiye ez niha we re bixwînim. Kerem kin, kerem kin ferman. Eva şêra sa jî we re bêjim rojname riya teze de hatiye çapkirin. Bele. Hûn çûn we got em ê bên wextê dinya bibe tav wextê ser welatê me tune be tu şer û daw. Hûn çûn we got em ê bên wextê giş kişabin hergav Wextê tu kur û tu qîz mezin nebin bê dê bav. Hûn çûn we got em ê bên wextê bê wedê şaya wextê def têke gimîn eşq têkeve şênaya. Xwestina we hat serî dinya bû tava şemal tim dawat in û şayî her dera û her alî. Her tenê hûn nehatin nabêm dengê we yî zîz Wekî govend bigeriya ça daweta Lap Ezîz. Mala ava dest xweş. Rastî helbesteke pir baş ve nivîsiye. Rehma Xwedê bira wan ve, cîhan cinet ve, reheyan bira şa ve. Belê. Kekê Masut ve mîkrofona xwe temirandiye. Belê. Dest xweş. Dîsa tem Vebû vebû. Kekê Masut em pirsek ji bina we de helbestanî bawa ça çêbû? Çend sal hûn helbesta dinivîsin? Belê. Bi rastî destpêkê wek hemû helbestvanekî mirov ji evîndariyê dest pê dike. Helbestên evîndariyê piştre helbestên gurbetê û hezkirina welêt Min ev helbestana zêde nivîsîn. Lê çend sal berê jî min helbestê dinivîsîn. Lê van salê dawiyê min zêdetir fikra xwe daye ser helbestê de dinivîsim. Devdevî sed helbestê min hene û hêdî dî ber hev dikim eger ça dibêjin hezkirina Xwedê bikarim bikine kitêbekê ku xizmeta miletê xwe bin Xuda bin. Bele. Kerem kin fermo helbesta we eger amade helbestekê ji me re bixwînin. Belê spas dikim. Zew razî me. Ev helbesta ku niha ez ê bixwînim kurte helbestek e û navê helbestê dayika min. Kerem kin. Û ba min Navê dayikê tiştekî gelekî pîroz e. Xwedê tenduristiyê bide û emrekî dirêj û heman tiştê jî ew yê ku dayikê wan çûne rehma Xwedê cihê wan bira bihişta dinê be. Yê ku dayikê wan wane tenduristîke baş dixwazim û temenekî emrekî dirêj wan re dixwazim. Navê vê helbesta min dayika min. Kerem. Ez sond dixwim bi tîrêjên rojê, bi wî navê te pîroz li dinyayê. Tu yî mîna stêrk, mîna hîvê, tu roniya çavê min î dayê. Ez radimûsim wê eniyê, qez hanîme vê dinyayê. Roj û şevê xwin te dan hevê, ez mezin kirim, ez dam firê. Gotina pêşîn ku ez fêr bûm, û ew navê dayika min bû. Bi kenekî eşq ez pêşa bûm, bi strana lorî lorî ez mezin bûm, bi strana lorî lorî ez mezin bûm. Mala te be. Sax Her xweş. bijî, her bijî, sax bî keko. Her bijî, her bijî. Rastî jî ewaza dayika tu kes nagire. Serkeftin canek sax bitûn dayikê Kurd û Kurdistanê ser jî hem dunyayê re kî ku sax e jiyan dike kî ku çar rehma Xwedê bira ciwan cinet e rehma Xwedê bira wan. Amîn, amîn. Temaşevanê me hêja Torun Amarov Seyrana Celat helbestvana me hêja esa ji Faxruddin Gasanov Dîlber Mamedova İlhan Can Her bijî apê Mesûd. Silav û rêzî ji we re hene. Em ji wan hemûya silav û rêz dikin. Em spasdar in ku Em ji wan hemûya silav dikin. Temaşevanê me me mêze dikin, me guhdar dikin. Silav û hurmetê min ji wan re. Û tê me destê mezina de jî cansaxiyê bextewariyê ji wan re dixwazim. Kekê me yê Dewrêşê Serhedî jî silav û rêz ji bo bernama Dîwana Helbestan, ji bo helbestvanê hêja mamoste Kinyaz Mecîd her du mêwanê te Hêja û hemî temaşevanê Berbang TV spasdarê te ne kekê Dewrêş Serhedî. Kekê me yê Qaço bapîrê we yan kal bavê we kîjan demê hatine Ermenistanê? Ji ku hatine ji kîjan bajarê? Ez niha kurteçîroka wana te re bêjim ez ê kim bêjim. Kerem kin. Em ji Tirkiyeyê ji qeza Qersê gundê Dîgorê Dîgora xirabe digotin. Em ji wira kal û bavê me ji gundê Dîgorê mihacirî dewleta Ermenistanê, Ermenistana Rojhilatê ewî çaxî sala 1918 em derbas bûne ji çemê Erez hatine û gundê Gelto de hêwirîne. Helbet Pêş de em nehatine gundê Gelto wadê rev û bezê de tiştekî balkêş ez bêjim û nizanim ez ê çi bêjim. Bavê min ê rehmetî wê revê de sala 18 1918 bajarê Celalogliyê hingê Kîrovakana niha wadê heye. Wira bi revê de serê rê û dirba hatiye dinê bin ezmanê sayî de ça dibêjin. Wadê bavê min hatiye dinyayê, pîrka min dîsa zarê wê hebûne. Xwestine ew ê zarê bihêlin. Ew zara sawa bihêlin û riya xwe berdewam kin, çimkî ça digotin hingê dê ewledê xwe dabît, ew ew wede bû xût. Lê mervê me malbatê qayîl nabin, orta wan de ça dibêje xeberdan pêş de tê divê em wekî çi jî bê serê me, em gere vê zarê xwe re hildin û bibin. Û wisa jî bavê min ê rahmetî ew ê zarotiya wî isa bi ça divê dibêje yazîke isa serê wî ket wekî ew çol û besta bû lê îro ez şa me wekî ew kal bavê min bira rame raywan be wekî nehiştin ew wê zarê çolê bihêlin yana min ê na tev te ku xeber da min ê xeber da. Ava Serhat ya emrê bavê min ê rahmetî min çi re ev pirsa anî ser ziman? Çimkî yaziya miletê me habî em çol û besta bûne, rev û bezê de bûne, binê şûra de derbas bûne û heta roja îro jî rast e îro şûr û mertal tune ne. Hene hene ciya hilbet ser miletê me dîsa aha qedake mezin tê weşandinê. Lê temamiyê nava tarîxê de, nava dîrokê de me rehet nejîtiye. Kal û bavê me rehet nejîtine. Em xwe xwe zanin û her yek ji we zane ez naxwazim wekî hûrgilî propagandayê bibim. Hûn gijî zanin wekî yaziya miletê me çan e û heta roja îro ça dibêje em kûça mane, ber deriya mane. Aha yaziya me haye. Halê me gişka heman hema. Hûn çend sala berî me em jî 26 salê derketine ji Romê. Em ji Wanê em jî 18 revîne. Em jî 26. Kekê me Masûd zane. Êla me jî bi şeş salê ji Romê ji bakê bajarê Wanê derdorê gundê derdorê Wanê derbasî Ermenistanê bûn. Ev jî ber zulma Romê pey serhildana Şêx Seîd re em ji ber zulma Romê em jî derbasî Ermenistanê bûne. Paşî sala 23 ne? 26 a. Na paşî sala 23 serhildana Şêx Seîdê. Arê, pey re do pey şer. Pey re. Arê. Em jî seber zulma paşê Ermeniya, Azeriya em giş yanî feleka me gişka eynî ye yek e. Hema zulm ji me dîtî heta noka Ya we hela hê carekê jî ya me zêdetir e. Pê tarîqê jî em zanin. Salê wedê Stalîn, represya Stalîn hebû, cemaeta me ye Ermenistanê Sirgûnî Qazaxistanê kirin. Bê cî, bê war, em wê serhatiyê zanin reme Nadîr Nadîrov be, Kinyazê Mîrzoyêv be. Ew tarîqa wana nivîsiye, me xandiye ber destê me ne. Bale bale. Wextê Stalin dem sirgûnî hema em vê Qazaxistanê, Qirgistanê kirine, Asya Navîn kirine erê em. Em du cara hatine sirgûn kirinê. Êpêce Kurd mane vira lê piraniya wê carekenê paş de têne Ermenistanê. Ermenistanê man wê dîrokê hûn baş zanin. Erê daha rind em dest xwe nedin wê. Erê. Birav derbas bûyî ve ça dibêjin. Aha. Ew ji feleka miletê me em çi bikin. Penaberiye ev zulm ev aksor Xwedê hemû ew ji bo me Kurda çêkiriye. Belkî gunekî me ji ber Xwedê heye ev ev tişta têne serê me. Em ewî tiştê em ê dayîn alikî bernama me ya helbest. Erê em zaf vel nekin, xemgîn nebin. Em helbest îro pêşkêşî temaşevanê me bikin, wana aciz nekin. Kerem kin em çend ev peyama bixwin. Metin Oğur, Xeylaza Reşîd helbestvana me yê rêzdar, wisa jî Masûd Nadîrov silav û rêzê ji we re hene. Belê helbestê we kê amade ne kerem kin. Min dixwest li ser vê xeberdana we helbesteke çûna min e warê kal û bava bixwînim eger Kerem ki fermo. Nawe min dixwest hinekî serpêhatî dereqa çûna min e wê derê û pişt re helbestê bixwînim. Kerem kin kerem kin qisa bikin paşê min helbesta bijin. Spas dikim. Zev rastî me hecin te min. Çawa we behs kir ew nêzîngî sed û çend sal e ku em ji warê kal û bavê xwe qetiyane, ji hêla xwe qetiyane û çûna min e warê kal û bava bi rastî ew tiştê ku min hêvî nedikir ji wiya baştir, ji wiya gelekî serkeftintir min çavê xwe ve dît. Warê kal û bavê xwe, êla xwe, ew pêşwazîkirina wan, ew qedir hurmetê wan e. Ez dixwazim hinekî dereqa apa, kurapa, Esa jî kurapê me Mehmet Yunus û esa jî birê wî, mala apê Hecî, meta min û her du lawê wan kekê Ferman, Osman silav û hurmetê min ji wan re heye û tême destê mezina esa jî mala apê Welî silav û hurmetê me gişka re heye. Koma wan kurapa apa bi tevayî rastî her malekî ku gazî kir Bezek şer jî kirin, qedir, hurmet, ez tu car wê qenciya wan, wê dilovantiya wan bîr nakim. Min xwe xerîb nekir wê derê ji nav êla xwe. Û her wisa çûna min e ser merze ewka mezinê me, kalkê me, mehê Hecî Silêman, ewa min re tiştekî gelekî ew ku ku ez biçim Wê ziyaretê razî be. Rehma miriyê te be. Me Hecî Silêman kalkê min e. Em ê temaşevanê me kî nizan ve. Mezinê êla me bû. Belê. Û ez silav û hurmetê xwe gişka re dişînim. Bi rastî ewin kesê ku hatibûn dîtina min û her wisa mala Îbrahîmê Yaqûbê Eliyê Bayo jê re dibêjin koma birayê wî wan gişka silav û hurmetê me gişka re heye. Û ev helbesta ku niha ez ê bixwînim navê helbestê welatê min. Kerem ke. Kerem dim. Piştî axîna bi serê sed salan, piştî hesreta dilê bav û kalan, bi serdan û hevdîtina kesûkaran berê min ber bi welatê kal û bavan. Di ser ewrên zêrîn ên şîn de min hezar raman dibir li dil de, her yekê ji wan digote min de quling difire bi refên xwe ve. Ez çûm gundê Canîka Wanê, bûm mêvanê kurap û kesûkê. Ew dilovanî û rêzdariya li wê derê tucar tucar ji bîr nakim heya heme li dinê. Ez çûm gundê Amok û Beyreqê, şûn warê wan mabû wekî berê, kaniya Mominê Şemo xuşe xuşe tê. Ez jê vedixwim wê ava Kewserê. Ez rabûm geriyam şûn warê wan, wargeh û kozikê kevnarê wan, ew bû hesreta di dilê kal û bavan, ziyaret bikim gund û warê wan. Ez çûm li ser keleha Wanê, çiyayê Sîpanê lê dihate xanê, xemla bajêr şewq dida gola Wanê, Ew bû biheşta li ser rûyê dinê. Ax welatê min, welatê min, tu yî warê bav û kalê min, bi axîn û hesreta sedê salan, dîsan ez li we bûme mêvan, dîsan ez li we bûme mêvan. Mala te ava, her bijî, her bijî. Baş bî. Ez jî 2002 salê çûma Wanê. Yekê Masud. Eynî ew gund, ew gund, ew bajarê te gotin, te hêçka got ew hemû hatine bîriya min wele. Eynî em ew cire jî kura pêş me ve hatin. Em gund gund geriya me pizmavmê xwe, qewmê xwe, lêzmê xwe me hemû me dîtin. Wela silav û rêzê me ji va ji vira heyanî Wanê. Wan dost û hevalê me, pizmavê me, qewm, lêzmê me hemû ya re silav û rêzê me hene. Temaşevanê me êja Rafîk Mîrzoyev êvar baş, pêşkêşvanê me yê ku qedirbilind birayê Kinyaz, mêvanê te hêja bi xêr hatine silav û silavan li kîrvê delal dikim. Rafîk Mîrzoyev silav û rêzî wî re hene. Silavê me jî wî re hene. Belê belê. Issa ji Mehmet Çakmak ew jî silav û rêzî wî hene. Mihemed Yunus ji Wanê. Ser çava dîsa werê mêvanê min ezîz û delal. Rafê me hêja dilovan. Spasdarê wan in. Esana ku merî çe welêt qewm lêzim pizmam ku hevin bên te bibînin te bikine mêvanê xwe yanî gelek merî kêfxweş dibin. Belê. Rastî bêjim min wê derê min xwe xerîb nedît. Ew hezkirin, ew dilovantî çi aliyê apa de, çi aliyê kurapa de, çi aliyê kesûka de rastîn gelekî gelekî ez bi wan ve serbilind im û silav û hurmetê min yek bi yek tême çavê wan de û destê mezina radimûsim. Her bijî, her bijî kekê min ê hêja. Kekê me Xaço qeybê qerimî disa înternetê pirsgirêk çêbûn. Eger ew dibe ez dikarim Kerem ke helbesta te amade ne helbestekê ji bêje heyanî ku pirsgirêka xwe dûz bike. Yek jê ez lêborîna dixwazim kekê min ê Mesûd. Kekê me dibêje destê îstolê nexe yanî nekî ew telef dibe. Dema ku ew kê dibêjî. Baş e. Kerem ke. Wek destpêkê de jî min got ez dixwazim her helbestekî ku dixwînim hinekî bi kurtasî behsa çîroka helbestê bikim. Ev helbesta ku ez bixwînim keremdar bî min salê berê nivîsîne. Salê berê nivîsiye û helbesteke evîndarî ye û ez hêvîdar im bi dilê hemû temaşevanan ve û ev helbest jî naveroka wî Evîndarîke navbera keç û xortekî de bi saya Bekoy Ewan ew dil û miraz nagihêjine hevdu. Ev helbest min li ser wê yekê nivîsiye û ez hêvîdar im bi dilê temaşevana be. Navê ev helbestê Evîna min û Dîlberê. Fermo. Spas. Ez li benda te bûm bi dilê xortanî, bi wan kenê te yê bedew û nûranî. Wek wan stêrkên esmana didî ronahî, we dîsan mizgîniya xêrê ji min re hanî. Evîna xortanî bi hesreta wan rojan, di xewn û xeyalan de vegerî dîsan. Ez li benda te me bi çepikê gulan, Gidî poşman nebî li min îdî dîsan. Ew kenê te yê narincî her tim tê guh min. Ew henek û laqirtî qet naçin ji bîra min. Ew hêsirên te yê evîndariyê her li ber çavê min, ew xatirxwastina te tîr dide serê dilê min. Melhema birînê tenê bi dîtina dîlberê. Çawa Loqman dizane bikewîne birînê, eger Ezrahîl werê bixwaze ji min mirinê, ne xem e bo min piştî dîtina te dîlberê. Xelqîno bes e li min bikin wan lomana, Evîna min û dîlberê li ser zar û zimana, derdê dila êdî bûne wek şax û zinara, dîlber bes e bidî min van derd, êş û jana. Bi dilê melûl berê min ket vê xerîbiyê, ketim pey doza evîna min û dîlberê. Her çiqas geriyam seranserî vê cîhanê, Min kesek nedît bedew wek te dîlberê Min kesek nedît bedew wek te dîlberê. Mala te ve her bijî, her bijî, her bijî. Temaşevanê me Dîlbera Elî, Wezîrê Kinyês Mîrzoyev, Hesenê Alê, isa jî helbestvana me hêja rêzdar Hinara Tajdîn Silav û rêzê wan ji me re hene. Em ji wan re hemûyan Silav û hurmetê min jî wan re. Belê. Issa ji Dîlber Mamedova, Meyana Hesen Nadirî her bijî we re nivîsiye. Silav û hurmetê min ji wan re. Belê. Evê pirsgirêkênekî înternetê bal kekê me heye. Tişt nabe. Belê. Hûn ê îznê bidin biraziya te jî helbestekî dida bixwîne me. Sar çava, sar çava. Em ê gelekî kêfxweş bin. Kêfxweş bin. Divê sêv ji darê dûr nakeve. Ew jî qîza me ye. Bavê helbestan e, apê wê helbestan bûne. Rehma lê bê apê Elî, isa jî Egîtê Qadirî. Delas xwe navêjim. Belê, kesê rêzdar wek helbestan malbata me de hebûne. Êla me de gel helbestan hebûne. Kerem ke qîza min e delal. Şer neke. Deha xwar bikim Roza can. Kerem ke qîza. Mera wisa xêrê be apo can. Ser çavê min, ser serê min hatî tu. Naka ez ê şeirek we re bêjim ser zimanê me. Çi zimanekî şirîn e ew bi nexş û zêrîn e. Kesê ku wî bixwîne ew ê eslê xwe bibîne. Ew e mîna Dicle û Firat, ew e mîna Erez û Ararat, ew e mîna Sîpanê Xelat şax dide her derê welat. Rast dibêjî keça min e zar şîrîn. Seva vî zimanê xweş ê kurdî Gelek mêrxasa jî serî danî ku heta roja îroyîn me anî bi hezaran me dan qurbanî. Keç û xortên me yên delal bixwînin vî zimanê xwe yên zelal me ew parastiye bi hezara sal ku em nehelin û nevin ker û lal ku em nehelin û nevin ker û lal. Her bijîn, her bijîn. Ez çavê te radimûsim qîza min e delal. Aferim ji te re. Aferim. Destê we radimûsim. Helbesta du jî eger hûn îznê bidin dixwaze helbesta du jî. Ne ya we heyrana te me. Bira bêje, bira bêje. Gelek kêfxweş dibim. Zarokê me, zimanê me zanin. Kerem kin. Naka ez helbestek ser em çi bikim. Em ne nêzik in, em li te dûr in. Mîna sêwîkê em av û zar in. Li welat welat em digerin. Berdeme be em li te vegerin. Em bûne koçber di serê van riya. Bû roj û şev em man di serê piyan. Ku nekem destgur û rûviyan. Em bûne peneber weke biyaniyan. Em bûne peneber li van welata, kevir me jî negirt li tu erda. Îdê em li te vegerin Kurdistan, bende me be ey axa bav û kalan. Her bijî, her bijî qîza min Eyze delal. Destê we re Musa Her bijî, her bijî. Xwedê bextewrî bidê, canek sax, emrek dirêj. Temaşevanê me Edgar Suleymanov, Azad Birûkî, Disa jî xwişka me Hinara Tajdîn carek dinê peyamek rindik û xweşik e. Xweşika min, ez çavê te ye reş belek maç dikim. Xwişka me Hinara Tajdîn, disa jî Dîlber Mamedovayê gul gul we reşandine. Silavê me hûn re, silavê me hûn re. Belê, belê. Xwedê ji wan razî be, temaşevanê me me bîr nakin. Disa jî Edgar Suleymanov peyamek nivîsîbû. Û hêvî kewî hebe ez helbestekê bêjim. Ser çavê min ya helbesta Şengala min. Ez ê bêjim. Bira kekê min helbestek bêje pey re ez ê bêjim. Sa jî Seyrana Celat peyamek niste serkeftin ji bo delala me. Bila pêşeroj de wê vekirî be û bibe xwedayê jiyaneke ana gorî dilê xwe. Spasdar im xwişka me Seyrana Celat. Kekê me Xaço Kerem ke isa ji Êlman Mîrzoyev her bijî spasdarê wî ne ew ji me re peyamek nivîsiye. Kekê Xaço helbestê we amade ne helbestekî ji me re bêje. Evê pirsgirêkê dûz nabin. Saj meyana Hesen careke nîse helbestên kekê Mehmûd Mexsûd bi dil û dikevin nava rihê me Kurda. Spas dikim. Di destûra te keko heyanî ku pirsgirêkê çêbin Destpêka bernamê de ez her gav dibêjim temaşevanê me re dibêjim çi xwestekê we daxwestinê we çi hene ji me re binivîsin. Temaşevanekî me jî daxwaziyekî wê heye em ê wê daxwaziyê jî biqetînin ji bo ku dilê ji me nekin. Sej Azad Birûkê ez bi zimanê te bixwim bixwim biraziyê min î çavbelek biraziya min e çavbelek. Azad Birûkî qîza me re Heylaza Reşîd nivîsiye Roza Roza. Spasdar in. Spasiya wan dikim. Belê. Ez jî daxwestina temaşevanekî me biqetînim. Ji helbestek ser Şengalê nivîsiye em carek wela got bû îro carek em ê temaşevanê me Dixwazin em ê ser çavê me em ê biqetînin. Şengala min. Şengala min ê da bes e tu binalî. Tu roniya çavên axa me ye delalî. Ahûzarî dest neyar da bêhalî. Li axa te agir barî çaralî. Şengala min, bona min kab û kubarî. Dinya zane dîroka te pir kevnar e. Ew kelemê çavê dijmin û neyar e. Çendî sal e ne payîz e ne bihar e. Mafên mirovan çima dîsa bêzar e. Şengala min bêloxman e birîndar e. Tu mekanê nergiz, binevş, gulê nar Ji rewşa te diqerimin ziman û zar. Tacê zêrîn e ziyaret lalişa nûranî Tu melhema hemû derd û kulan î. Şengala min tu bax û baxçekî gulan î. Çayên bilind bi kaniyên zelal sar, kewên ribat şelûr bilbil li te çêkirin hêlîn û war. Ji bo çi kirin ev bajaran tar û bar? Bi hezaran penaber bûne hêsîr, bûne jar. Şengala min tu mekanê bendayên evîndar. Kuştin kal pîr dê qîz firotine dirava. Serî birîn xortên ciwan ber çava. Bext miraza hasil nebûn bûk zava. Nalanala birîndara agir berda henava. Şengala min cî warê aqilbend û esnava. Ka hekîmê evê zulmê vê kulê. Şewitandin evîngeha dewrêşê Evdî Edûlê. Çi qewimiye kes vî derdî nabîne. Wêran bi ax me dikujin bêgune. Hewara Xwedê ev çi hal e çi ferman e. Laşên zarok dê û baba bêxweyî mane. Dinya dilsar vê komkujiyê qe nizane. Wek mirovên cîhanê em jî bendayê Xuda ne. Hewariya me bila bê lalişa nûranî. Şengala min tu hesret û nalîniya dilan î. Spasdar im ji bo guhdariyê. Destê te sax be, dengê te li dinê be. Helbesteke pir hêja li cihê xwe de bû. Serpêhatîke. Komkujîke pir mezin çêbû li Şengalê, dinya alemê kesî dengê xwe nekir. Belê Azad Birokî ax ax Şengal birîna kûr û bêbinî. Saj Dîlber Mamedova her bijî peyamek ji me re şandiye. Kekê me Xaço eger helbestê we amade ne kerem kin û ji helbestekê Înterneta min qut dibe ez ew nikarim te re bêjim. Ez ê ez ê helbestê bêjim lê înterneta min fesalê nade min. Tişt nabe. Gotineke heye seva helbesta divê seva evînê we got. Divê wekî dixwazî kilamê te nemirin bibe dengbêjê dilê evîndara. Wisa poezya hêsa nayê destê meriya. Poezya xwestina car cara nek car cara ji ezmana kê re ku tê şandinê. Esa jî helbest hene bona tebiyetê, bona dê û bava, bona mêrxasiyê têne sêwirandinê. Wextê dilê meriya jî meriya re dibêje, dilxaxa meriya dibe ça divê ber kaxaza spî dide nivîsarê û merî wan fikrê xwe rêzî ser kaxazê dike. Helbesta de wextê meriv dor berê xwe dinêre, qencî û xerabiyê dibîne, evînê dibîne, yanê bêîsafiyê dibîne. Ahîngê nava ruhê meriya de ew her tişt dişêwire, disêwire û em wana dikine helbest bi şêrikî dibêjin. Helbestvan gere zimanê her tiştî bizanbe, zimanê teyr û tiya, zimanê niqitka ava baranê, bîna gul û kulîlka, dengê gul û kulîlka, her tişt. Helbestvan merî esan in wekî nava aqilê wan de, nava aha ça dibêje fikrê wan de gelek tişt disêwire. Lema jî ez xaxa yalê xwe de Gele hurmeteke mezin didime helbestvana. Her merî nikare bibe helbestvan. Û meseleke me kurmancî heye, divê zurna belek ne ya devê hemû kesî ye. Rast e. Vira dewek heye ne min got Serhat ya jî dinivîsim. Kerem ke fermo. Eva çima ev şêr e lê ava avil heyatê. Eva weke Gotineke nav gel e, nava milet e. Min kiriye weke şêrekê ez were bixwînim. Kerem. Ava avilheyatê. Padşak hebû xudan text tac bi nav û deng, rûdinişt li ser textê xwe çapik û çeleng. Welat bin destê wî bi wî gurguman, jê re dikirin ezet qulix, qedir qîmetê giran. Rojekê wexta dîwanê de rûniştî, dikir kar bar xebat qulix şixulê nîvcî, hatine dîwanê du meriv bi qulixdarî, danîne ber wî cêrê ava avilheyatî. Gotinê, Awa avilheyatê me te re anî. Gava ku vexwî tê bimînî nemirê vî welatî. Mixulqetê re pêşîkêş bî. Heta ku heyî, hukum ke şa be wekî bûyî xayê wî bextî. Padişa zû fikirî qirarek pê anî û elem kir, şêwrdar mervê zana dîwanê de berev kir. Ka ew ê bidine wî gelo çi temî şêwrê hêja ye vexwe ava avilheyatê. Extiyarek rabû ser piya gotina xwe dest pê kir, şîreta xwe bi vî awayî dûmayî kir pêş da bir. Em bêjin te jît emrê heta hetayê, tu zanî pey re gelo wê çi bê? Mirina reş tu car bêkar bar namîne. Ew ê berê kêva kur qîz bira jinê ji te bistîne. Wê bona hezkirî nêzîkê te jî karê xwe pê bîne. Padşahî sax be, eva jiyîna ha mirinê xirabtir nîne. Merivê bijî bê xêrxwaz nefer û bê pişt. Jiyana ha meriva ra nahêle ne guman ne tişt. Emrê ha hilbet hê zulm û zor keder e, ne ku mirina bi qirar tê dor bi dor e. Padşê go, Ê merivê Xwedê nasî zaneyî rastgo, qet tiştekî re hêja ye emrê bişîn û girî gelo? Ewî bin çava re extiyar nihêrî enkis vebeşirî û wê de avît cêrê bi ava avilheyatê tijî kirî. Her bijî mala te ava be. Destê te sax be her bijî. Helbesta we de şîret jî heye zanîn. Nesihe Razî me. Bele. Bele. Her bijîn, her bijîn. Temaşevanê me Mîrvan Armanc, Metîn Oğur, Gasîm Tagîro, wisa jî Emerê Entaxê silav û rêzê wan ji me re hene. Em ji wan hemû Da jî silavê me temaşevana gişka re hene. Belê belê. Kekê Xaço ne pirs bi me we da. Kerem. Ermenistanê de gele wê demê em gotin Ermenistanê gele navdarê me hebûn, helbestvanê me hebûn, ilimdarê me hebûn. Yê wek Hecê Cindî bû, Casimê Celîl, Eskerê Boyîk gelek Şehîdê bû bû, Çergezê Reş bû, Şikoyê Hesen, Keremê Seyod gele însanê me navdar gelek bûn. Rewşenbîrê me gelek bûn. Têkilê we daha Gelek bûn, gelek. Ez Wekî daha baş nas kirin. Rewşenbîra payê pirê me dîtibûn. Belê. Min ji Aha dîsa çû devam. Ha tê dengê we tê kerem kin bê. خلاص بجربنا بتلفون Tişt nabe. Xem nake, xem nake. Dive. Rusyayê vê demê em hemû zanin ki înternet pirsgirêkê înternetê hene. Belê rast e. Bernama xwe berdewam bikin. Kekê me de berevkê helbestê te amade ne kerem ke hemû helbestekî Belê, berê ku spas dikim. Zew razî me ku ew îmkane didin. Ez zanim bi tu dagirtî, helbesta we dagirtî. Tu bendê ku helbestekî bêjî em jî temaşevanê me jî em hemû benda wan helbestê te ne. Kerem ke çend helbesta ji me re bêje. Me dixwest berî ku helbest bixwînim hinek gotinên serpêhatiya bêjim Kerem ke kekê min qewimîne û ez wexta diçûme mektebê de li Hebilkendê rehmetî Qadirî dersdar bû mektebê de. Îcar car hebû navbera wî rehma Xwedê miriyê me gişkeve rehma navbera wî û ecema de car carna munaqşe rehetî çêdibû ew jî ser mesela Kurdî. Qeybe ez tenê mam. Kekê Mexsud dengê te baş nayê. Îro aranek pirsgirêkê înternetê qeybê çêdibin. Erê vira jî dertên cem me jî dertên lê em çi bikin. De Rusya em zanin nekî şer û dawa hinekî bo wê yekê nekî înternet nekî pirsgirêkê wê hene. Te pirs da min seba rewşenbîrê me, poetê Belê, belê, kerem me kin. berê. Ez dikazim dikarim cewab pirsa te bidim. Kerem kin fermo. Ew nivîskarê me kevnar, ew zanayê me, ew ronikberê me, ji Erebê Şemo girtî, Casimê Celîl, Heciyê Cindî, Emînê Evdal, Cerdoyê Gênco, Mîkaîlê Reşîd, Baxçoyê Îsko, Ezîzê Îsko, Wezîrê Nadirî, Wezîrê Eşo, Emerîkê Serdar, Mîroyê Esed evana giş, evana giş min dîtin. Gele merîne baş bûn û ew pirsê îro, ew edebiyata îro, ew folklora îro wekî me re maye, ew giş saya serê wan bûye. Giş xebata wan bûye, giş saya serê wan bûye. Rastî ji xezneke mezin ji me re silsileteke peyre peyre îja silsileteke dinê hat Şikoyê Hesen, Fêrîkê Yûsif, Elî Mamêdov, Eskerê Boyîk, Egîtê Şemsî, Simoyê Şemo haqa em dikarin ez wan nava dikarim gişka bêjim. Lê wekî îzna te hebe min ê şêreke ji wan nivîskara ya Fêrîkê Yûsif bixwenda. Kerem ke fermo. Û ez dixwazim wekî her şaîrekî me şêreke wana bêjim. Paşê ez ê seva ew berevoka min e heyî te got ez ê seva yê dugiliya bêjim hergê înterneta me îznê bide. Kerem ke heyanî internet heye kerem kin bêjin. Fêrîkê Yûsif. Ez bêjim wekî Fêrîkê Yûsif rastî jî merîkî yisa bû wekî ça dibêje nava ezmanê edebiyetê de ewî nivîsareke başqe anî, ewî kubreke başqe anî, ça Hatiye nivîsarê meydana edebiyetê de ewî giliyê xwe got û nava tarîxê de ma heta hetayê ça helbestvanekî lapî navdar wek Hovanês Şîraz, wek Parûş Sêvak hela hê ji wana meztir. Û ewî jî derecê xwe de gele merîkî nazik bû, gele tiştî zû îciz dibû, gele tiştî zû dixeyîdî. Ew ça dibêjin nisa hatiye nivîsarê berhemê wî de divê ew ji vê dinyayê ça xeyt çû. Em miletê me em qîmet nadine hev wextê em sax in. Lê paşî mirinê teze em pey dikevin me kên da kir, me çin da kir, ew ça merî bû, heyfa wî. Lê gere merî ça dibêje saxê de qîmet bide hev, hev qîmet ke. Û ser wê ewa wî ye ewî nivîsiye wekî kitêbê wî nivîsarê wî toyst nahêlin derêne firêqetiyê. Navê şêra wî Etman. Eva diya wî lê dipirse, Fêrîk, lê ew kî ye? Ew ê kaxizê te diçin ber dêst û ew jî davê gilî rojnama. Etman e enê, Etmanê Feta. Etmanê neviyê Şarîbana Met. Lê çira nahêle wekî firêqet nivîsarê te timê derkevin? Nizane wekî hûn meriyê hev in. Mervatî wî merî re tune. Zane pîrkê we xwişkê hev bûne. Em ê kalika nas nake Etman. Îda pîrkê hêsîr li ku man. Pî lê xaxarî Etmanê feta, lê xaxarî ser Etmantiya xwe da. Ez vira şêreke fêrîk dixwazim bêjim ez ezberkî wêya serin ser zarê min e îzna we wêya jî bêjim ez ê biser heta doreke din ê. Divê ez evdalekî 60 salî me ax. Min kuriya dem û bengzê te dikim. Kilîta bextê min hela hê zû da dîndara te de hatiye veşartin. Zilfê te zêrîn îdî bûne zîv. Gewr dike zû da serê min kalî. Lê dil dikute bi hesîneke din. Ji boy muhbeta me ye li vir çend salî. Sal jî pey sala veqetiyan û çûn. Dîwan û dewlet hatin gihastin. Min xwest te bîr kim, fedî bim, feqet dewsa te negirt tu kesekî din. Tu rewş û rihala evîna min bûyî, kaniya sare nixwirî, tu ku de çûyî, tu ku de çûyî, tu dagêra rojê min e bihirî. Destê te sax be. Dibra lê be, destê we jî sax be. Temaşevanê me Şevket Taylan, Berzan Gasanî ji Krasnadarê isa jî Diyako Diyako Şamîlova silav û rêzê wî hene ji me re. Isa jî em wan silav dikin. Belê belê. Dîsa hûn ê tiştekî bêjin keko. Heya nû kele înterneta we pirsgirêk çi nebûne. Erê wekî îzna we hebe ez şêreke Kerem ke kerem ke şêreke ji bo çem îro berav bûne ji bo em helbesta bêjin heyran tam kerem ke bêje. Erê eskerê boyîk li serê van riya li serê van riya melûl bêhêlûn dor min bagera derda û xema heval hogira ez hîştim û çûm xêrxwazek çi ye dora min nema. Agir vê dinya belengaz girtiye, li her ciya şer e, qetil û qan e. Qulçekî aramî nemaye ku ebd serê xwe yî bêxweyî dayne. Hev qelibîne, direvin însan, kesek nizane çi hîviya wan e. Nav alava vê qetlîama reş de Cihê herî xezeb yê me Kurdan e. Hey hûn koçerê çiyayê min e nûr, hey hûn ewledê eşq û evînê. Jiyana we ye safî ye zelal, hêja bû hemû xweşiyê vê dinê. Dibêm riya we bi xûnê sor bûye, kilam û evîn wir jî kuştine. Hîviya min hebû bême paşla we, Ax wir jî min ra cî nehîştine. Hey hûn teyredên berî beyaran, hey hûn rewşê ezmanê sayî, werin li tevî refê xakin hûn birayê xweyî ser riya mayî. Eskerê Boyîk seva xerîbiyê, seva xerîbiyê timê dinivîse û nivîsarê wî gelekî ser meriya hukum dikin û ça dibêje her tişt nava xeberê wî, fikrê wî de, isa nava ruhê meriya de Disêwirin wekî heta hetayê cem meriya dimînin. Rast e, rast e. Her bijîn destê xwe be. Xwişka me Karîna Oseyan, silav û rêzê wî hene ji Fransî xwişka helbestvana me hêja. Silavên me jî Karînayê re hene. Silav û hurmetê me jî re. Ser Abdullah Maku, silav û rêz wa û narê hêja. Em spasdar in Abdullah Maku re. Em silav û rêzê Silav û hurmetê me li wan re. Belo. Ev jî pirtûka wa bû. Ew berevokeke min Navê çi bû careke ne nîşanê me ke. Belê belê. Tu dikarî ji bere bikî tiştek ji me re bixwînî. Bixwînim. Kerem kin, kerem kin. Eva berevoka 1000 fikrê nemir gişk ji emir. Belê. Ev berevoka salê dirêj min ew fikrana top kirine, bihîstine hela Ermenistanê de salê cihaltiyê de ez wextê hatime vira min ew giş reşenivîsarê wê anîn. Min carekê avîte qulçekî ma hemasa çend sala. Û wextê hinekî ça dibêje sive ron bû, tavê da ser me, hinekî problemê me kêm bûn. Min dest pê kir ewa giş careke dinê dana nivîsar û sala 2012 ew pirtûka hate neşirkirinê bajarê Nîjnî Novgorodê de. Û ez razîbûna xwe ya mezin didime rêdaktorê wê Rizganê Recebî, isa jî korektor Barîsê Xelîl. Serkeftin ji Wana wan. komekdariya mezin da min, isa jî Prîskê Miho, silavê Mangişka re hene. Evana fikrê kirinin ez ê bixwînim helbet. Kerem ki parçekî me re bixwînim keko. Erê. Divê emirjiyîna meriva mînanî rêkê ye. Xilaziya kîjanê weke qeyakê ye, gelîkî bilind û kûr e. Hema gavê ewlin de bona wê rê em têne eşeretkirinê. Lê qerarê ku emir tebiyetê daye me, em nikarin qebûl nekin. Gerekê ese pêş de herin. Meriv dixwaze paş de bizivire. Lê mecala zivirandinê tune. Hemû rê paş de zivirandinê hilşiyayî ne, indabûyî ne û bêguman in. Her bijî. Eva jî ser emrê çû yekê we re bixwînim. Divê axiltî û kalbûn jî tiştekî gelekî ecêb e. Dor berê te gişt qedrê te digirin. Bona te xemxwir in, te hez dikin, timê gurra te danin. Lê sed heyf, ew ji gişk jî wedekî zaf kin dikişîne. Wede diçe derbas dibe, Meriv tevî sala hêdî hêdî kal dibin. Roj dibezin. Em nikarin wan paş de bînin. Ewana dibine mîna pêlê di berêya derbasbûyî. Varkî ez wade zaf digirim ê pê zaf in ez Her bijîn. Destê we sax be. Her bijîn. Temaşevana me Zînet Salahova silav û rêzê wî ji me re hene. Xwedê jê razî be. Rastî jî wan rewşenbîrê me, wan helbestvanê me, wan ilimdarê me xezneke mezin ji me re şine. Kî ku çiye ser dilovaniya xwe rehma Xwedê bira lê be. Kî ku sax e jê re serkeftin. Canek sax emrek dirêj. Destûra we jî helbesteke helbestvanekî me yî ku çiye rehma Xwedê Egîtê Qadirî mamostê mamostê birayê me yê Maqsûd bû dibistanê de. Rehma Xwedê lê be. Helbestekê Rehma Xwedê bira mirî hemûya be. Helbestekê ez pêşkêşî we û temaşevanê me bikim. Qadirî rabe gula rêzke ser kaxezê spî al. Ji qelema te bibare lal û durê hezar sal. Te çi beyt û xezel hiştin Ew dimînin sal zeman. Dunyalike wadelî ne gul û bilbil evd însan. Wadelî ne temam ruhber weled wadelî ne bar û dar. Wadelî ne hub û evîn wadelî ne dost û yar. Hewatê de heyanî hevî pakiyê têxe kar û bar. Qencî he nav û deng e ew namire ne tucar. Tu bendara rastiyê bêje ey şaîrê pir kemal. Wadelîne mal û dewlat di dinya boş e betal. Dinya rûnek seyrange ye tu kes wêya têr nabe. Hemû bende tev mêvan in tew mêvan in axa wan a erdê xwe nabe. Gelek horî gelek mêrxas hatin û çûn ji vê dunê. Der çarkirin, ser xwarkirin di ber fermana mirinê. Emir he gulistan e, felek dergevanê wê. Ew direşîne, diçirpîne gelek gulên bedew çê. Sêra wê ya kes nizane, timê siyarê hespê bê. Ew alim e, ew zalim e, çimkî tune eslê wê. Nislet rêzbûn çawa karwan hatin û çûn ji vê dunê. Nolî stêrka li rû ezmana berbangê berbangê bûne finê. Hinek hatin û hinek jî çûn ji alemê Nûrşemdan. Pey xwe hiştin şuqulên qenc, ew tên gotin sal zeman. Rehma Xwedê bira Rehma Xwedê bira. Siheta te xweş. Cihê wî cinet ve. Belê kekî me yê Maqsûd ew hûn ê ji me re çi bêjin? Kerema xwe helbestê we amade ne? Belê. Min xwest hinekî gava di hate birînê dereqa rehmetî Qadirî baş li bîra min de wexta li mektebê medresê navbera wî melimên ecema de minaqşe çêdibû ew ji li ser mesela her kurdî bû. Îja tiştê zartî bîra mirova naçin. Hê jî ber çavê min e û min xwest bêjim her wisa divek hinek kurd jî wisa Ya henekê xwe Qadirî bikirana ya ecema lê kesê wekî Qadirî nemir bi qurnava nav û dengê wî helbestê wî bijîn. Lê kesê dinê heta niha jî kes nizane telaxê wan li kî derê ne. Ca min xwest li ser vegerime li ser ew ka çûna min e Wanê de ez dixwazim disa spasiya komela me ye Birûka Federasyon li şeherê Wanê de her eşîretek malbe ew ka wan federasyonê heye û serokê wê federasyonê Şerîf Erbenzer û kekê min ê hêja ew ki Aytaç bi rastî kar û xizmeteke baş û serkeftî nav wê civata me Kurda wira dikin. Û ez çend cara jî mêvandarî gazî kirim, ez spasiya xwe wan di pêşkêşî wan dikim û mala wan ava rastîn min xwe xerîb nedît wê derê. Û silav û hurmetê min jê re. Min xwest helbesteke xerîb im li ser Ewa xwe li Xerîbistanê bixwînim. Navê helbestê ez xerîb im, ez hêvîdar im bi dilê temeşevana bibim. Ez li ser rêyeke bêdeng û lal im. Wek qulingê birîndar ji refa mabûm. Ji kê re van hestê xwe qal bikim ku derdê vê xerîbiyê ez kal kirim. Ne tenê sal, meh, hefte û roj jî dem diherike mîna çem û kanî. Temen derbas dibe bê tu bizanî kul û derdê xerîbiyê ez kirime vî halî. Derdê dûrî bêzar kirim li van deran. Dûr im ji koma lêzim û pismaman. Veger hesret e li warê kal û bavan. Ev hemû azarê dide li dil û navan. Ax çiqas dilê min mîna pîrê dilerzîne. Mîna topên çiyan bi berfê dixemlîne. Xatir ji deşt û mêrgên kes distîne. Mesûd îdî bes e tu her binivîsîne. Mesûd îdî bes e tu her binivîsîne. Her bijî mala te Saeta te xweş Mesûd. Saeta te xweş be. Her bijî, her bijî. Saj temaşevanê me Têlman Salahov, saj Kenan Emre, Silav û rêzê wî hene ji me re. Seyrana Celaç jî helbestvana me ew jî peyamek şand Karîna û Sêwan Kek Kinyaz tu her bijî spasdar in. Fettah Tîmar rêz û silav serkeftin spasdar in ji temaşevanê me hemûya. Belê. Me gava nê kekê me qala wan helbestvanê me Nemir yê ku me re xezna şine çend helbestê wî xwend. Ez xweş dixwazim helbesteke helbestvanekî me yî rêzdar ew şiya ser dilovaniya xwe lêkolîner însanekî di nav civaka Kurdê me Sovyetê de gelekî navdar Elî Evdirehman helbesteke wî dest ket. Rehma Xwedê apê Elî. Dixwazim helbesteke wî bixwînim. Dunê bidine pişta min. Dunê bidine pişta min. Telaşa min nîne. Ez ê teyax bidim. Hê ser qamê xwe me. Dinya çiqas giran e, derd wê girantir in. Min derdê şêr dîtiye, ez wî êdî nabînim. Dinê de hê dê hene, çavê wan î rê ye. Ku ewladê wan xerîb, sax û silamet bê ye. Qey ji derdê wan dayika. Ro dixwaze berjêr be û ber dilê wan dabe hêsrê wan temîz bike. Dilê diya dîsa hêsa nabe û kel danayne. Çavê wan timê rê ye ku ewladê wan ewlada bibîne. Ji derdê wan feqîr diya ez dinalim, dikalim. Çar carnikal li dinê ez gazî evda dikim. Şerbaza, zorba, xweyî sîleha mehkem qem gem bikim. Nehêlin ku boy qîr qir nebin, çekê teze dernexin. Ax dinya çiqas giran e, lê derd wê girantir e. Ez ê dunê bikim pişt tek wirda şer nebe. Rehma Xwedê bira apê me Elî Evdirehman ve cî cinet ve. Kekê me qeybê dîsa Şêx Bahadîn temaşevanê me hêja kekê me Şêx Bahadîn ew jî peyamêk ji me re şandiye em spasdarê wî ne. Û destûra ez ê helbesteke xwe jî pêşkêşî we û Kerem ke, kerem ke. Xwişka me Hinara Tajdîn ev çend care peyam dinîse dê Kinyazê Birem benda helbesta te ne. Dîlber Mamedov ew jî va peyamê ji me re şandiye em spasdarê wê ne. Gazinca meke birayê min î dilovan. Berxwedan ke wek girtiyê heps û zindan. Pir nenole nêzîk bûye azadî ji xew rake Sulhedînê Eyûbî. Bêje ev çi hal e, ev çi zulm e em ketinê, penaber in, perîşan in di vê dunê. Ka biratiya wan kedxarên pir xedar? Xwedanên wan axa bûn dîsa mane bêcîwar. Roja cengê em bûn birayê dîn hevan. Şervanên xurt, mêrxas, egît pexrewan. Rave. Cawekê bide goristana Şêr Şeîda. Seîd Riza, Nemir Berzanî Şêx Seîda. Bêje axa me kirine çar para. Cinnata nûr bûye para neyara. Rave. Cawekê bide kawayê hesinkar. Bêl dunyalikê em tenê mane bêcîwar. Rave, bala xwe bide li ser axa Mem û Zînê. Çem û kanî temam bûne gola xûnê. Xûn diherikin Dicle, Firat, gola me wan. Agir ketiye erd û ezman. Rave. Rave şêrê me yî navnîşan. Roja îro pir dinale Kurdistan. Tu hilgire şûr û mertal derê meydan. Bejna zirav dihespêke ez heyran. Dinya alemê agadar ke pê bihesîne. Bêje ew axana cî mekanê Sulhedîn e. Para me ket derd û kulê dinyayê. Feleka zalim çima nayê li me rayê? Ji kul û kedera wek teyrên perwar in. Pir dinalin, hekîm loxmana digerin. Derd giran e, dîsa bextê kurda razaye. Bidnest mane, herêm, bajar û qeza ye. Ji kul û kedera dil û hinav nemaye. Hesreta me ew Kurdistana aza ye. Spasdar im ji bo guhdariyê. Belê. Fetah Tîmar. Destê te sax be. Spasdar im ew ji temaşevanê me ji me re peyamêk nivîsiye. Bîna kurdewariyê, niştimanperweriyê ji helbestê we tê. Hûn her hebin. Spasdarê we ne kekê me yê Fetah Tîmar. Saj Yasîn Salahov silav birê minî kinya silav û mêvanê we re. Spasdar in. Temaşevanê me spasî xwe dine hemûya. Metîn Oxursa jî ew ji helbestanê me hêja. Xwedê hez bike zûtirekî ew ê ji be mêvanê bernama me. Kekê Xaço helbestê me disa me kerem kin. Ez çi dixwazim bêjim. Kerem kin çi bêjin em ê guhdar bin. Şaîrê me derbasbûyî got hinek helbestê min jî hene. Ez dixwazim ewan şaîra hinekî niha ça dibêje helbestê wan derxme ronayê çimkî zaf zû di hev helbestana qe aliyê tu benda de nayne weşandinê. Û ew mervê sanin, şaîrê sanin merî nikare wana bîrke. Yek ji wana jî Şikoyê Hesen. Rehme lê be. Rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê lê be. Gilikê heye divê gelek şaîr û nivîskar hene çiqa diçin haqa biçûk dibin û kifş nabin. Lê hene gelek şaîr ku sal bi sal qerefatê wan hê mezin dibe, hê kifş dibin têne ser bilindayîke hê mezin. Helbet helbest gişk ji nava ruhê meriya dertên. Şiko ji wan meriya bû wekî bi ruh û canê xwe ve bi tarîqî Hatiye nivîsarê şêwrê wî merî dixûne gele ecêmay dimîne. Ji wan şêra yek heye vir ez dixwazim we re bixûnim şikiyatê bilbil. Bilbil şikiyat dike wekî gulfiroş gula dibire dibe pê polika difiroşe lê bilbil jî hemî derecê wî ya nav gula dane ew gere nav gula da be. Ew jî gazinê xwe ji gulfiroş dike çira wan gula diqetîne û dibe pê polika difiroşe. Min ha fehm kiriye Ergê gudariya we hebe ez ê bixwînim. Kerem kin, kerem kin. Hey gulfiroş, dilkevirî tu malxirav. Te zendê xwe hildane jor mîna qesav. Girtiye xwe da kêra xwe ye reş mîratî. Tabii pirsgirêk înternetê çi bol birayê me hêja. Dengê min tê te kekê Mesûd? Dengê min tê we? Belê, dengê we tê min. İsmail Suleymanov ew jî silav û rêzî we hene sa jî carek dinê xwişka me hêja Karîna Husêyan mala we ava be. Hecî Ataman Şehba silav û rêz silav û rêzê me hemûya ye. Heyanî ku pirsgirêka xwe çêbike keko hinek pirsgirêk çêbûn. Berdewam kin keko berdewam kin berdewam kin. Berdewam kim. Belê belê. Tu jê dikî rihanê naz gulê herîl bêje gelo çi firqiya te û Ezrahîl. Ber çavên min bû tarîstan bû şevereş Wexta min dî kêra destê te destê te reş Tu dax dikî dikizirînî min rih û dil Ber çavê min bû tarîstan bû şevereş Li gulfiroş ha kir gazî carek bilbil Te ez kuştim kirim êtîm hîştim sêfîl Heta kengê ez û gula ha te re dîl Gotê bidî xatirê navê Rebê Jorîn, van gula ra te dil ceger li min birîn. Gelo çawa tila Xwedê dikî qutar, bi polas bi polê sor tim difiroşî van gulê nar. Bahê gula ber dilê min tu car tune û her her gul bext û yaziya emrê min e. Her bijîn mala we be. Her bijîn dengê we. Helbesteke gelekî lîrîk gelek baş nivîsiya rastî jî. Gelek gelek. Gelek. Dîsa ne helbest kerem kin helbesta helbesta bixwînin. Ez ça dibêje wekî gunekarî nîbe wekî aciz nebûne. Wekî em helbestê Çerkez vê deqê bîrneynin û em Çerkez bîrneynin wekî em gunekî mezin xwe re dikin. Rast e. Çerkez, Çerkez merî kîsa biya hûn jî nas dikin. Û me hinekî jê re nêzîkayî jî kiriye, hevaltî jî kiriye. Ez niha dixwazim helbesteke wî we re bixwînim. Hema helbestek kê bo hene wî ew helbestvanê me navdar. Kerema xwe bixwînim gelekî kêfxweş dibin. Şêreke wî heye navê wê şêrê kula dila re. Gelek meriv hene wextê pesnê wan didin. Wextê divê pesindayîn mîna doza derman e. Divê wextê te zêde doza da pesna ewana meriya nexweş dêxin. Axû tema keçerkez eva şêra ser wê yekê nivîsiye. Kerem ki fermo. Te re digotin ku tu mêrxas î, tu xwedênas î, tu eslê xas î. Çav te şêlû bûn vivê heşîşê û te da rabû qeme û şîşê. Tu bûyî kayên, bûyî zinê kar, çiqas çû kete bin ziyana kar. Tu qeydeyî re nehatî rayê, ace ac ketî canê dinyayê. Mija mejû de inda bû mal hal. Hulma xwaziyê bû giliyê hal qal. Lê ku hişê te hate serê te, haşîş dapaliya nav nenerê te. Dereng bû îdî, dereng bû, dereng. Ji te dizîbûn mal hal bext û reng. Çûyî ber derya da ser rê dirba, te ra hîştibûn dilê mirtiba. Hine bende hene wextê pesnê wana ne seva tiştekî tê dayînê ewana xwe inda dikin. Bende gere cimat qîmet bidê. Ew wisa ne jî wekî pesnê wî her cara bê dayînê. Îro em wan şaîrê xwe bîr tînin paşî mirina wan. Kengê ewana ji vê dinê dinê çûne, divê deftera benda pişt benda tê xwendinê. Lê Xwedê kubariyê nede tu benda wekî aha xaxa xwe pêş de didin. Divê merivê zane timê xwe jêr digirin. Lê merivê nezan xwe pêş digirin wekî kifş bin. Ew nizanin wekî zane qulça de jî kifş dibin. Êl dayika Merya rastî gere êl gelê Merya Merya bipesne ne ku tu xwe xwe rast bijî. Wisa jî paşê derfetekê bide min ez ê Kerem ke kerem ke kekê nêjim. Şêreke babayê Keleş wekî pêşkêşî Çerkezê Reş kiriye bona hevaltiya wan. Hinekî şûn de ez ê bixwînim. Bele hinek bîna xwe bistîne bira kekê me yî Masud ji me re. Dibe ez hinekî zafî pêş dikevim hûn ê bibaxşîn. Na na gelek baş e gelek baş e kekim gelek baş e. Ez dixwazim her tişt emir de bi sirê be. Rast. Kekê me Masud kerem kin. Belê. Spas dikim. Zev rastî me heyran te me. Rastîn hêçka mamoste jî bi rêz hanî ziman de dereqa wan helbest van helbestvanê me yê nemir. Ewa mesela ku heçî tê serê me Kurda de bêdewletbûn e. Niha helbestvanê Farsa Îraniya wek Omerê Xeyam, Sedî, Hafizê Şîrazî ew ê wan hel parçe helbestê wan li êfênê de heye û sîça dibêjin û û gelek helbestvanê me Kurd e yê rewanê ku îro helbestê wan gelekî hêja û dikaribûn wisa jî yê rehmetê Qadirî dikaribûn ewa cîhanê de gelekî nav bidana û dinya bi rêya helbestê wan Zêde em nas bikirana jî. Lê ew tiştê ku tê serê me Kurda de hemû mesele bêdewletbûn e. Ez ê helbesteke xurbetê disa bixwînim û hêvîdar im bi dilê temaşewana be. Kerem kir, fermo. Kerem dar bim. Ey qulingê bedew û dilovan, per û baskan ba dikî li esman, difirî li ser pelên behrê û çiyan, berê te ber bi welatê egît û şêran. Ger berê te ber bi serhed û rewan, Hêdî û nerm tu dayne li gola sêvan, berê xwe bide bedewiya axmûxan, hêzîna hesretê bikişîne ji kesera dilan. Dilê min diçe heybeta axa welêt de, ew hesret hê jî maye di dilê min de, wek çawa berx dikale ber bi miyê de, Her li zozanê Elegezê û Girîdaxê de. Xuzê per û baskê min jî hebûya. Esmanê mij li ber min sayî bûya. Li ser derya hîn çend welatan re mînanî qulingan ez jî bifiriyama. Mînanî qulingan ez jî bifiriyama. Mala te be. Her bijî, her bijî. Serkeftin ji te re kêkim. Serkeftin, serkeftin. Dîsa amade ne helbeste kerem ke. Belê. Rastî min dixwest dereqa em bêjin rewşenbîrê me de îro du cure rewşenbîr bi fikra min hene û yek heye rewşenbîr îro dixwîne dikeve kar de karê xwe zêdetir ew dike lê rewşenbîr hene derdê milet, derdê civatê re zêdetir cefa dikişînin. Îro yek ji wan a Remelê bê Eliyê Ebdurehman, wisa jî Remelê bê Nadîr Nadîrov, Remelê bê Apê Kinyaz, Kinyaz Mîrzoyev, wisa jî rewanê bi dehan Kurdê me yê Êzdî ku rewşenbîr zêdetir. Civata milet me re ji em bêjin civata Kurdê me Sovyetê re zêdetir cefakêş bûn û rehma Xwedê li wan ve cihê wan beş de dinê ve û min dixwest helbesteke evîndarî bixwînim. Ev helbest li ser navbera keç û xortekî de kurik ji keçikê peyamekî din dixwaze û navê helbestê binivîse. Binivîse cana min. Tu binivîse. Li ser rûpelê peyvan rêz ke. Kirasê dil û mirazan tu lê ke. Bi navê dastana evînê tu rê ke. Şîrîn û delala min tu binivîse. Lê dilê bengîn bi tenê nehêle. Ew jana di dil de tu derîne. Li ser rûyê rûpelê wê binexşîne. Binivîse barê evînê pir giran e. Ew jana di dil de kes pê nizane. Eger jê re bînin hekîmê Loqman e, weke du dildara ew pê nizane. Binivîse yarê tu ji min gelekî dûr î, li xewnê de dibînim her poşmanî, lê ez pirsa te dikim tu pê nizanî, Dîlber ez bêriya te dikim tu bizanî. Binivîse evînê dil kiriye tengazarî, Mesûd, îdî bes e her li dil de tu binalî, hêsirên çevan diherikin mîna çem û kanî, lê dîlberê dil birîndar kir bi tîr û kevanî, lê dîlberê dil birîndar kir bi tîr û kevanî. Her bijî, her bijî. Rastî helbesta helbestan ku bi evîn nebin, bi evîndar nebin nikarin helbesta binivîsin. Têkişê Helbestanê me ciwanbûna xwe de evîndar bîyî. Bele. Bi rastî her wisa ne. Îro mirov jiyana her helbestvanekî dixwîne, ew helbestvanê ku çûne rehma Xwedê yê ku me mirov car carna jiyana wan dixwîne, bi xaşiya xwe mirov nabe helbestvan. Hemû helbestvanek jiyana wî bi trajedya, bi zor û zehmetî, cefa derbas bûye. Helbet nava wê cefayî de jî evîndarî jî heye. Ew helbest belê helbestvan gelek cara bi rêya helbestê xwe evîna xwe jî diyar dike. Rast her bijî mala te ve Mala te ve. Spas dikim. Kekê me qeybê disa pirsgirêkê çêbûn. Merê wê qut dibe hema sa înternet. Belê. Hûn ê ji me re tiştekî disa bêjin kekê Xaço. Dîsa wan wan helbestanê me nemir helbestê wan çi ba wan he dikarin helbestekî Vera hevalê me yek seva evînê got yeke biçûk va ber destê min e. Ez ê jî bêjim paşê min dixwest ya babayê Keleş seva bîranîna Çerkezê Reş bigota. Kerem kin, kerem kin. Kerem. Eva şêreke min e biçûk e. Xewnê de tu hatibûyî. Xewnê de tu hatibûyî. Dara hewşê kulîlk dabû. Me dîtibû yan dabûyî. Rojeke biharê ye xweş bû. Derva dawat û şayî bû. Hewşê de govend digeriya. Ez razî bûm ji bextê xwe. Evîna min min vegeriya. Rojî me re şa dikeniya, tebiyet me re firnax dibû û nişkê ve ez hişyar bûm, çavê min tije av hêsir bû. Her bijîn, her bijîn. Destê we Destê we sax be. Her bijîn. Niha bona bîranîna Çerkezê Reş, dîsa camêrekî baş, babayê Keleş em gij wî nas dikin. Ew jî helbestvan e, serhatiya dinivîse. Kitêbeke wî bi komekdariya Prîskê Mihoyî hate neşirkirinê tîva sala 16. Ew bereboka ew kitêba ber destê min bû jî min ji wê ye eva şêra hildaye kîjan ewî pêşkêşî bîranîna Çerkezê Reş kiriye. Ferman. Hatime xayo li Yêrêvanê, bajar miskenê cihaltiya min te. Rûniştime li wê qawexanê ku bûbû şadê nêt meremê te. Li ser sifra me ber qulçê çepê, şûşê araqê û du fîncan in. Ker gulol dibin hêsir çavê min û tije dibe fîncana ber min. Nêzîkî min bû pîra mal. Ev dîsa pirsgirêkê înternetê çêbûn. Dengê min tê te? Belê, belê, kerem ke, belê, kerem ke. Pirsgirêkê çêbûn. Seyrana Celat dil û rihê helbestvana gerekî wek kaniya kaniyê me zelal û paqiş bin ku hestên baş bêne çêkin. Mihemed Ermîş dema wê dema we xweş be. Spasdar em em jî silav û rêzê xwe Mihemed Ermîş re sin jî Fetah Têmir Têmar Peyamek ser ji me re şandiye em spasdar in. Ke got ji me re çi bêjî heya nîk pirsgirêkê yekê me yê xaço çê bibin. Bele, min dixwest helbestekê li ser ew jî niştimanî ye. Berî ku wê helbestê bixwînim min dixwest çend gotinê xwe li ser ewka helbestvana diyar bikim. Rastîn wek me got jiyana her helbestvanekê bi trajediya derbas bûye. Wexta mirov Ez wexta jiyana helbestvana dixwînim rastî mirov wiya dibîne. Lê gelek cara helbestvan bi rêya helbestê xwe wek peyama dişînin, rexnegirin, bêjin hestiyar in jî. Îro evîndar jî car carna evîna xwe jî diyar dikin. Lê ez ê vê helbesta welat dijminê xayîn Ez ê wiya bixwînim. Ev helbest jî çend sal pêş min carekî min li rojnameyekî de ewek xwend ku hatina Tatar û Mongola sedsala yanzdan de şerê Çavdiranê li her du aliyan jî yanî alîkarê wan zêdetir Kurd bûne. Lê piştre jî nebûne xwedanê erdnîgariya xwe. Dijminê xayîn. Ji dûra ve ew hatin bi hewar û gazî, got em hêsîrê westiyayî birçî û tezî, çend rojan me bihewînin bi xêrxwazî, derî li me vekin em bibin xal û xwarzî. Kurd di xewna biratiyê de bûne çavkorî. Derî li wan vekirin ew kirin pêşwazî, ew hewandin wek mêvanên herî ezîzî, dane wan da û mêrg û kanî û zevî. Kurdan zû ji bîr kir gotinên kal û bavan, qet ji lê nepirsîn çi ye esil zadê wan, lê ew in ji nesla Tatar û Mongolan, wan nîne şaristanî ji bilî kuştin û talan. Mêvandarî li me kirin rojeke reş û tarî. Neyar hanî konê xwe li ser axa me danî. Welat ji me re kirin bê pencere û bê derî, mînanî gurên çavbirçî êrîşî me dikin bi her alî. Lê em bûne gunehkarê vî dilê xwinî pakîn, birîna yekbûnê Kûr e lê çi bike feleka xayîn. Îdî bes e dest bidin hevdu bibin wekî biran. Dil û kezebê me reş bû ji destê van xwefiroşan. Dil û kezebê me reş bû ji destê van xwefiroşan. Her bijî. Nala tawa be. Spas dikim. Warisa jî temaşevanê me hêja Guhar Mamo Suleyman Suleymanov ew ji silav û rêzê ji me re hene. Spas da. Saj Kenan Emre temaşevanê me hêja ha peyamek me re şine Mehmet Ermîş dema xweş be spasdar in em. Seyrana Celat xwişka me mala ava Masud Şemoyî spasdar in. Spas dikim. Silav û hurmetê me wan. Kekê Xaço Pirsa nivcî ma ber wan pirsgirêkê wade jî weday ser hev da tê. Min dixwast xatirê xwe we bixwasta. Çi gilî gaznê we hene kerem kin. Welay. Ji me re bêjin. Ez îro şam hewa jî ez teklîf kirim bernama xwe û ne ku tenê ez gere her merivek Ew derecê baş e derbasbûyî bîr bîne, em rewşenbîrê xwe bîr bînin û em açixê mezin bixwazin helbestvanê me niha ra û nava me de ça dibêje ewa tişta gelekî kêm ge bira Xwedê saet qewetê bide wan helbestvanê me ye jin wekî vê paşaxtiyê aktîf pêş de tên dinivîsin Em wan re xweşbextiyê dixwazin û tevî vê programa me jî bûn. Lê ez dixwazim wekî ev şêwra Sovyetê wekî hilneşiya. Ew helbestvanê me ye Sovyetê yê berê peyhatiyê wan wê Ermenistanê de dîsa komeke mezin çêbiya. Dîsa peyhatî wê hebûna lê niha her tişt pey wan re temirî, her tişt inda bû. Lê gere ew tiştê wan e nivîsar em derxine meydanê. Ji wan helbestvanê me, şaîrê me tenê maye Emerîkê Serdar, Dostnê Reşîd û peyhatiyê dinê jî helbet hê cihal in, Rizganê Cango, Prîskê Mihoyî. Îda çi bêjin ew ê çûyî jî bira rama Xwedê da bin. Em dîsa ji wana gele razî ne wekî ê pêce dewlemendî. Ez xaxa ewan nivîskara gişkî kitêbê wan, pirtûkê wan, serhatiyê wan, bîranînê wan gişk hene ez lê dinêrim kî derê jî tune ne ez caw dikim, dest dixim, dişînim. Ewana ewana Xizneke mezin me re hiştine. Û em hîvîdar in kê ku şireta wan a helbestvaniyê heye, xort be qîz be, îzna wan heye dikarin binivîsin. Tu ew tune ne seba wê yekê. Merîk dudu jî dibe nişkê va bira hûn bibaxşînin, bêaqiliya xwe bêje eva ha bû eva ha çû. Merivê ser rêkê disene gere ser wê rê be û ser wê rê jî heta xilaziyê here. Ez we gişka re saet qewetê derecê baş qenciyê dixwazim. Spasdar im, spasdar im. Û evan programê vê paşaxtiyê wekî dertên kevneşopiyê me. Spasdarê kekê xwe yî Xaçoyê Qerûne hinek pirsgirêkê înternetê çêbûn tiştna we. Belê. Kekê me Masûd çi gilî gotinê we ji hene ji bernama me ji tê dawiyê hûn ji kerem bikin çi pirsê we çi daxwastinê we hene kerem bikin hûn ji bêjin wê we em ê bernama xwe bînin dawiyê. Spasiya we dikim zev razî me heyran te me ku ev derfet îmkan careke dî da ez beşdarî vê bernama bûm û spasiya hemû karmendeyên kanala Berbang TV dikim careke dî ku zehmetiya xwe kişandin û ez bawer im jî ev ber ew televîzyon Berbang TV yê gelekî serkeftî be kar û xebatê xwe û xizmeta miletê me de û min xwest hinekî zêde Min gotinê xwe bînme ziman de ku divê em qedirê rewşenbîrê xwe bizanibin. Yek ji wan a ku niha Apê Edle, Edlê Şemoyî ku helbestê xwe gelekî giranbaha dinivîse. Mamostekî pir hêje, pir hêje, mêvanên bû. Û can saxiyê emrê bextewariyê emrê dirêj jê re dixwazim û kesekî wek we rêzdar jî û helbestê we jî gelekî giran baha ciyê xwe de û serkeftinê dixwazim û spasiya we dikim û ez yek jî min dixwast zêdetir ji miheta me fikra xwe yanî we bikin ku zarê wan ewladê wan xwe ji zimanê xwe dûr nekevin, ji zimanê dayikê, zimanê malê dûr nekevin. Ziman gelekî muhîm e. Pêşerojê de zar ewa pêşeroja me ne. Û dubare spas dikim mala we. Ser çavê me hatine, ser serê me hatine. Kekê Xaço ve gilîx berdewam bikin. Kinyaz can, ez jî te re saet qeweteke baş dixwazim. Ser serê min, ser çavê min. Her meriv nikarin wê yekê bikin. Wekî her yek weke te bike, em ê tiştê zaf mezin bikin. Ez te re derecê baş dixwazim, saet qewetê, ev ê programa te re a pêşketinê dixwazim û hûn jî çiqa dikarin ew merivê me ye wekî hene, wekî em wan nas dikin, wekî karekî baş dikin, wekî rind dinivîsin, bira pêş de bên, em wana nas bikin, em wan re komekdar bin weke qeweta xwe. Ez zaf zaf hurmeta we razî me wekî ez teklîf vê programê kirim. Ez pevgirêdanê me hebin, hemî hebûne jî berê de tev Kazaxistanê pevgirêdanê me hebûne. Heta tev Kinyaz Mîrzoyev jî lê van 4-5 salê paşê 5-6 sala hate birînê. Wisa jî şikir komela me ye Kazaxistanê wira komeleke mezin e. Rewşenbîrê ew ê dewra Yêrêvanê de Rewanê de wekî hebûn, ew komala weke wê ya niha Qazaxistanê de tov bûne, em wan re saet qewetê, pêşdaçûyînê, derecê baş didin. Spasdarê wan e. Dergayê Dîwana Helbestan ser bernama Berbang TV vekiriye. Gaziya me jî bitûn çiqa helbestanê me hene biro kerem bikin biro bimine mêvanê bernamê me ji me re binivîsin. Em ê gişka têxine mêvanê bernama xwe bi helbestê wan va. Ser çavê me ser serê me. Carek din ez spasiya xwe dima we her da jî Xaçoyê Qero birayê me yê hêja Saj Mesûd Şemoyî û ser çavê me ser serê me hatin. Xwedê çavê we xwe ke em zaf razî ne ji we. Temaşevanê me hêja jî ku beşdarî bernama me bû. Înternetê jî hebûn hûn ê bibaxşîn ne destê me. Tişt nabe, tişt nabe. Temaşevanê me ji kî jî em sêr kirin beşdarî bernama me bûn em spasiya xwe dina hemûya. Bi vê yekê ve bimînin xêr û xweşî de heyanî duşemeke din. Xatirê we.